Em ê ji aliyê xwe ve temaşevanên hêja girîngî bidin vê mijara sazkirina Kongreya Niştimanî ya Sûrî ka evana dibêjin em li gel nûnerên parêzgeha Hesekê civiyane Hesen Dixêm dibêje şex sex çûne derdora 15 kesan di civîna wî de bûne lê yanî ne ene kesê xwedî li wê wan kesan derdikeve ku weke nûnerên wê bin dibêjin nûnerê me neçûne ne jî PYNK yan jî PYD yan jî HSD yan MSD nûnerên wan bi fermî neçûne Şamê û li gel Hesen Dixêm neciviyane şexs çûne ew şexs jî nûnertiya 4 milyon Kurdên Sûriyê nakin yanî ev rêkxistinên siyasî dibêjin. Belê min behsa çi dikir temaşevanên hêja min behsa civîna Kongreya Niştimaniya Sûrî dikir min got em ê di vê bultena hefta girîngiyê bidin vê mijarê ecindeya kongreyê gihîştiye min ez ê ecindeya kongreyê nîşan bidim piştre ez ê biçim cem Diktor Ferîd Sadûn akademîsyenê Kurd ku ev çend roj in li Şamê ye Çima li Şamê ye armanca wî çi ye meseleya wî çi ye piştî ku çû Şamê gelekan Êrîşî wî jî kirin em ê vê meselê pê re gotûbêj bikim. Hêdî ez vê nîşanî kamîrê bidim. Binê temaşevanê nêja. Ji xwe ev ecindeya tikarî foks bikî, foksa wê zehmet nebe. Ev ecindeya kongreye sibe roja yekemîn e 24 meha Şubatê, roja 25 meha Şubatê jî hûn dibînin. Ev niha gihîşte min, min hez kir hûn bibînin. Baş. Nifûsa Almanya temaşevanên hêja 84 milyon û 500 hezar kes e. Her kesê ku temen 18 sal derbas kiribe dikare deng bide. Hejmara wan yanî yê ku dikarin deng bidin 59 milyon û 200 hezar kes in. Li Almanya 11 milyon û 400 hezar kes jî hene dijîn li wê derê lê ne welatiyên Almanan Almanya ne nikarin deng bidin. Li Almanya nêzîkî du milyon Kurd hene. Gelek ji wan welatî ne dikarin biçin ser sinduqan deng bidin û bêguman encamên van hilbijartinên îro wê bandoreke wê li ser Kurdan jî hebe. Belê. Grafîk me ji we re amade kiriye helwesta partiyên Almanya li ser koçberan çawa ye ku ev ji bo me Kurdan bêguman gelekî girîng e. Meselen partiyên Xiristiyan ya jî CDU, CSU çi dibêjin? Dibêjin li cihê pereyan pêwîstiyên jiyanê ji bo koçberan bira bê peydakirin. Zehmetkirina anîna malbatê yanî lem şemil ev CDU, CSU ye guhertina siyaseta koçberiyê jî dixwaze. Sosyal Demokrat ku weke SPD tê naskirin çi dibêje? Dibêje rêkxistina siyaseta koçberiyê li ser asta Yekîtiya Ewropa, kêmkirina xalên kontrolkirina li ser sînoran, koçber bi zorê neyên dersînorkirin. SPD wan tiştan dixwaze. Partiya Keskan çi dibêje? Binêrin. Dibêje siyaseta koçberiyê neyê guhertin û mirovane bimîne, siyaseteke baştir ji bo guncawdina koçberan bê danîn û hêsankirina lem şemil yan jî yekkirina malbatê. Partiya Lîberal weke FDP tê naskirin got, derfetên kar ji bo koçberan bê peydakirin, kêmkirina alîkariya sosyalê, sûdwergirtina ji destên kar ên biyanî, dewlet pereyan nede anîna malbatê yanî lem şemil çênebe, dema ku lem şemil çêbû dewlet alîkarî neke û siyaseta koçberiyê jî were serrastkirin. Partiya rastgir weke AfD tê naskirin. Dibêje divê koçber ji Almanya bêne derxistin, avakirina zindanên taybet ji bo koçberan li balafirxaneyan û li xalên sînorî, koçber li wê derê bêne bicîkirin û ji wir bêne şandin yanî ji bo Almanya ji Almanya bêne derxistin. Zarokên koçberan yekser nebin Alman, AfD dibêje. Die Linke, Partiya Çep çi got? Dersînorkirin nemîne, Ji roja gihîştina Almanya ve mafê karkirina koçberan hebe. Lê Sahra Wagenrecht yan jî Wagenknecht ev jî xanimeke partiya wê heye. Dibêje bira niha koçber neyên wergirtin û pêdana yan jî pêdana pê yanî mafê penaberiyê ji bo koçberan neyê dayîn ew koçber ji bo welatê sêyem bêne vegerandin. Kesê ku mafên wan tune ye bêne dersînorkirin yanî mafê rûniştinê nistandibin û şandina koçberan ji bo derveyî. Ewropa.